Dema we xweş be guhdarên hêja û delal, ez Seyran Ehmed Bore me di xelekeke nû ji koşeya teknojiyan. Belê guhdarê me di xeleka îro de bi sporê çakkirina berada û xesala li bajarê Qamişlo birêz Dawûd wê ji me re li ser hin pirsgirêkên berada biaxive ji bo ku em nas bikin bê çareseriya van pirsgirêka çilo ye em ê pevre li birêz Dawûd guhdar bikin. Ez Dawûd im, museleh im, ser ya Korîş im. Ji bo berada û tiştê ku di berada de xira dibe çi ye? Tiştê esasî tê de mîtor e. A reîsî wek mesela bê dilê însan dil e. Ev jî dilê wê mîtor e. Mîtor ya ji kehrebê dişewite û xira dibe û ya jî a ku dişewite û xira dibe divê bê xêradin. Bes caran jê mîtor disekine ne ji bo ji ber kehrebê mîtor dişewite. Carna jê rêlê etil dikeve dê rêlê overload jê dibêjin. Di cîhaze ne ser motor siwar tên ew jî got etilin motor disekine. Û a siya tomatîk jî got disekine emr nade motor motor kerebe neyê ser naşixule. Mesela şewdadina motor pirrê wê ji ber kereba kêm e. Wek em bêjin muwelde bi qeweta kerebê kafî ranabe ji hêrtiz ew tereddatê wê kêm in. Kêm 50 be motor ne mirtah e. Ekterê motora dişewite ji ber kereba kêm. Kereba xurt heta 300 jî bê ser ez bêjim motor tişt pê nayê. Bes a kêm kêmî 160 motor naşixule. Mîtor naşixul disekine. Kerwe tê ser û germ dike heta dişewite. Hela mesela mîtora. Ena carna jê hinek jê moldê wa hene. Yekû molda wa şegal e berî molda xwe bitefe wê kerbanê zamê wê bê. Wê raj her qatayê xwe bavê ser kerbanê zamê. Di vê halê divê ti kêmayî 10 deqa pêşa beradê jê dirxîne tê deyne erdê. Heta 10 deqa ne kerwê biwesilîne. Çê nabe kehrebe tê wek bê mubaşir biwesilîne ser beradê. Wê beradê ew ji diwesilîne berada xwe desta. Û ti kereba xwe biwesilîne 10 deqê wê qediya 7 deqê wê qediya tê biwesilîne. Yanî kêmayî 7 deqe. Teban ev Tiştana di hundirê mêtor de giştik xera dibin. Hela wê ê ku vî karî dike wa dixeyirîne. Ên hebe û ên hê deyne, ê hê tune bi ê mistemel deyne. Hemû wê şixul bimeşîne. Bi rastî ev çend salê me mesela qit'ê nih em nema dibînin yekcarî bi zehmetî ye. Ev veya etla ewil di beradê di mêtor bû. Ji emana bikin etla di dua ji bo gazê. Gaza beradê ya xilas dibe, xilas nabe waya bi xwe. Gaz di heyata xwe de gaz xilas nabe. Ew difeside, ew qul dikeve boriya de gaz tê namîne. Mudda gaza hedîs. A kevna a wekî 20 sal a 30 salî dima û tişbîrê dihat. A anekê jê dibêjin gaza 134. Ser qeyîneyê danînê pareya gaza wê 5 sal e. Evaya gaza 134 e. Berê cihû digotin gaza Emrîkî 12. Heta 30 salî ji elimê ceribandî û heta me jî wek bê mutala serê diştî tişbê nehatiye. Hela mesela gazê. Ê muelim qul hebe wê pir xuya bike wê qulê lihîm bike wê dakir gaz. Ji xwe ku qul tune be û gaz tê dihebe ew gaz kum fesidî ye. Îcar divê jê dibêjin dibêjin xesîl dara. Ew şûştina boriya. Divê ew borî bê şûştin ji wê gaza fasid heta ku mero kare bi gaza nehtê xêdê heya bişuxile. Berrade ta gaz tê namîne şebeka pişta wê germ nake yekcarî. Ta ku gaz necemidand û şebeke germ kir wê çaxê kum gaz fasid e. Me got gaz ku şebeka pişta wê germ bike û necemidîne feîne gaz fasid e. Gaza fasid divê bê paqijkirin û bê dagirtin ji newre gaza ne û zor spas.